گوندê Neyrebiyê gundek Kurdî ji êla Denanê ji yek bavînê sê malbatê sereketê de hene. Malbata Welo û Rustem û Şahîn û malbata Osman jî hene. Mervantiya wan bi Hoş re heye û Tilhasıl Ehres heye û Kefir Segîr. Neşteciyê wê nêzî 1700 kesî ne. Panava gund 1500 hektarê bi ser parêzgeha Helebê dikeve devera Babê. Dûrî Babê 12 kîlometr ji hêla Rojava û dûrî Helebê 22 kîlometr. Ji hêla Rojavayê gund gundê Tahaneyê û Cobayê. Ji hêla Rojhilat gundê Şealeyê. Ji hêla Bakur gundê Hezwanê. Ji hêla Başûr gundê Tilrehal û Ummilhamd. Gund navdarê bi çandiniya Genmê Avî û Idî û ceh nîs Kemûn, Fûl, Nok û hemû keskayên havînî. Çandiniya darên zeytûna û tirî. Xwedîkirina dewara jî dikin û ya pez. Di gundê Dimet cenê Feruca hene û serrada Liba jî heye. Li Rojavayê gund Bexçeyê mala Hewa heye. Piraniya xortên gund dwarê necarê baton kar dikin. Hin ji wan hîn li gund kar dikin û piraniya wan li Herêma Kurdistana Iraqê ne. Ew beredû karê xwe didin piştî ku Daeş êrişî gund kir. Ew kuştin, şerjêkirin ji ber ku Kurd bûn û hin jî hene binçavkirî ne ji xwe bi zimanê Kurdî diaxivin. Ev agahî gihîştin me ji hêla Birêz Mihemed Umer Ehmed û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.